Hevserokê dem Partiyê di nava koma partiya xwe de li Parlamenta Tirkiyê Tuncer Bekiran diaxive, em beşekî veguhêzin. Yeni dönem için en güçlü öznelerden biri bizleriz, Kürtlerdir. Yek ji wan hêzên herî sereke li Rojhilata Navîn ji bo demê pêş Kurd bi xwe ne. Helwesta me ya rêka sêyem ew modela netew-dewletan paş xistiye û hindê alternatîfên nû pêşkêş dike. Dibêjît ku cudahî û cêwazî dewlemendî ye û Kurdan ku weke cudahiyekê bibînin, baweriya Elewiyan nas bikin û qebûl bikin û hemû bawerî û pêkhateyên din yên ku li Tirkiyeyê hene di warê nasnameyê de ku bêne qebûlkirin, em weke pêşniyarekê pêşkêş dikin. Rêka sêyemîn weke pusuleyekê ye û ya rênîşandayînê ye û ne tenê ji bûna siyaseta heyî, ji bûna yekîtiya civakî jî rê nexşerêyek e. Rêka sêyem. Ew rêk nîne ku dema ku NATO pareyeke zêde bixwaze û çepikan lê xê, lê dema ku kesên xanenişîn pare bixwazin ku guhê xwe lê bigire, ne rêkeke wiha ye. Ev rêke rêka hindê ye ku her kes bi têrî serê xwe danê ser balgiyê xwe û razê. Rêka sêyemîn ew rêk e ku neheqî neyê kirin, xwe sepandin nebê û kesên xanenişîn bi awayekî mirovane bikaribin li welatê xwe bijîn. Rêka sêyemîn ew rêk e ku Kurd û Tirk şer nekin, jin neyêne kuştin û provokasyon nebin, sabotaj nebin û û li ser zemîneke demokratîk bi awayekî mirovane û biratiyane ku bikaribin ku kar bikin û bijîn û û nexşerêya wê yekê ye. Rêka sêyemîn weke rêka siyaseta demokratîk e û em hemû jî niha ketîne ser vê rêkê. Ji bo Tirkiye û gelên Rojhilata Navîn ku 100 salên din êşan nekişînin û ji bona ku tabûtên zarokên xwe li ser milêt xwe ranekin û em dixwazin ku li ser rêka karkirin û têkoşînê berdewam bin. Dem Partî bala gelê xwe dîroka xwe. Dem Partî li bala gelê xwe dîrok dibe. Dem Partî xeta aştiyê mezin dibe. Serkeftin ji bo me hemûya re, serkeftin me re û xêr xweşî hatin. Silav û hurmetê xwe re pêşkêş dikim.